İdarek gelek girîng bû gel birêz Amer û ser kirdayên bizutnawaya goran me rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê û her wiha tevayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê nîqaş kirin û di vê derbarê de me got girîngekî weke helwestê hemû partî û partiyên siyasî Kurdistanê xwedî yek helwest bin li beramberî tehdîdên müşterek yê ku hemberî tevay gelê Kurd û Kurdistanê çê dibin. Ji bo vê jî helwestê me yek bûn, nêrînê me hevbeş bûn di vê mijarê de em weke hev difikirîn û her wiha ew bû ku pêwîst e helwestê hemû aliyên Kurdistanê yek bin li dijî tehdîdan û li dijî ku kes nebe hevkar ji bo planên dagirkeriyê û siyaseta dewleta Tirkiye taybet ya ku dixwaze îro siyaseta dagirkeriyê pêşva bibe û dixwaze tevay destkeftên Kurdistanê yê ku henî ev li Rojava dibe li başûrê Kurdistanê dibe dixwaze van kontrol bike û têk bibe û her wiha weke helwesteke hevbeş heye ku tu carî em nerazî bûn û qebûl nekin ku di navberê hêzin Kurdî de şereke navxwayî çê bibe ev weke xeteke sor bê dîtin û ji bo vê divê tekoşîneke niştimanî xurt pêş bikeve. Her wiha guftugûyên gelek alî çêbûn ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî ev li Sûriyê dibe û ji bo diyaloga Rêveberiya Xweser û Şamê dibe û ji bo diyaloga ku di navberê Kurda xwe da dibe gelek guftugûhên pir alî çêbûn di vê derbarê de û ez barim weke dîdarekî baş û encamgir be û ev dîdar û hevdîtin wê bi şêwazên cuda cuda wê dewam bikin.